کووارا دنگê me yekemîn kovara li Rojavayê Kurdistanê tê weşandin ji bo ciwan û xwendekaran û ev kovar ji aliyê Yekîtiya Xwendekar û Ciwanên Dîmokratîk Kurdistanê Rojava tê weşandin û li seranserê Rojavayê Kurdistanê tê belavkirin. Damezrana dengê me di 20 hêva 11/2014 hate belavkirin. Em tê çapkirin li bajarê Qamişlo em jimara 0 em dest pê kir niha ve 4 jimara em belav dikin. Kovara me heyvana ye. Mebesta me ji vê kovarê ku em bikarin dengê yekîtiya me an ku dengê ciwana dengê xwendekaran bigihînin milatê me yê Kurd li Kurdistana Sûrî. Ev kovar li ser asta Kurdistana Sûrî yekemîn kovar e ku ser navê rêxistinên ciwan û xwendekara tê belavkirin. Di nava evê govarê de babetên cor be cor têne nivîsandin û rewşa xwendekar û ciwanan li Rojavayê Kurdistanê tê şopandin û her ciwanek û xwendekarek jî dikare berhemên xwe têde biweşîne. Dora heşt babeta ye. Her babetekî bela bûye di nav hevala de. Rewşa ciwana heye, çand û hunerî heye, gotara sereke heye, roşenbîrî heye. سر روشا باجارن کردستانی هیا ورزش هیا هر کس داد چه خود بینه نویسکارن مازن الباشوری کردستانی و رجاوای کردستان داد نویسین وکی موسى وکرم الملا وکی طارق کاریزی هن اندام یکیتیه اما بریار هیا نه اندام یکیتیه کان بنویسین کسن دیجی کار داد بنویسینن و کس اولوی اش کسن اندام یکیتیه اولوی نش قیاس سرکرتا یکیتیه هفیا ما گوهر کس چه خود بینه کووارا ما تێ بەلاکردن سەراسەری ڕۆژاوای کوردستانی هەمی و نەبەس بتەنێ کورتا و گرێدایە هەن خریستیان دەنویسێنن وەکی هەڤالێمان نینۆس شابۆ ji rêxistina Erîdo. Xwendekar jî dibêjin ev cara yekê kovarek taybet ji bo me tê weşandin û em bihêvîne ev kovar bikaribe dengê me bigihîne û bikaribe xizmeta xwendekar û ciwanan bike. Ez dibînim ev mecelle hinê tiştekî gelekî giring e ev ewel cara mecellek bi taybetî me xwendevana derdkevî di Rojavayê Kurdistanê de em bikarin biriya wê dengê xwe bigihînin cîhanê êşa xwendevana xastan di vî wedayî de û ev mecelle hinê gelek tiştê giring tê de hene melûmatê seqafî îctimai siyasî yanî biriya wê em her kes hişmetkarê tê de binivîse û tê de bejdar bê. Kovara dengê me dest bi weşana xwe dikewt ta niha 4 jimar jê hatine weşandin. Di demekî de got xwendekar û ciwan li Rojavayê Kurdistanê di rewşekî herî zehmet û xirab de dijîn û biryarên herî dijwar di derbarê wan de têne standin. Gelo ta çi radê ev kovar wê dengê wan bigihîne. İsmaîl Elî Ark, Dêrik.